دستان دستانا jiyan دووری وارێ باڤ و پاپیرên xwe dijîn lê deng û awazê wan ji bo hezkirina welat xem û azarên gelê wan e. Ev hawar û nalîna kûr ya hunermendên Kurd Şivan Perwer û Zara paşa di berhemê wan de zelaltir diyar dibe. Vê carê li ser çiyayên bilindên Rûsyayê. Yekemîn klîpa bi duet tomar dikin. Îro ji bo Zara rojekî taybet e. Ji ber weke ew bi xwe jî dibêje berhemekî bêhampa tê amadekirin. Я очень горжусь этой работой. Я пою с великим артистом, с Şivanem Perwer. Ez bi vê berhemê ser bilindim û li gel hunermendê mezin Şivan Perwer stranê dibêjim. Ew dengê minî zarokatiyê ye. Dengê gelê min e. Ev serbilindiyeka mezina em bi hev re duettoyê dikin. Bi dîtina min ev straneke taybet e bi navê welatê min. Me tomar kiriye. Ev stran behsa hezkirina welat û niştîman, hezkirina gel û xemên kesan dike. Ez dixwazim bêjim. Bedewiya vê stranê duweyekê de ye ku li gel gelên cuda jî heman hest hebe. Piştî me deng tomar kir me biryar da vê stranê bikin klîp. Hevîdarim bi dilê hemûwan be. Me karê wê negirtina vê klîpê li Çerkêsya kiriye ji ber ku xwezaya wê bedewa. Şivan Perwer bi stran û sirûdên xwe yên niştîmanî bi berdewamî gelê xwe ji bo xebatê pal dide. Niha jî ji bo vî berhemî peyama wî heye. Hunermendên ku nava xelkê xwe de naskirî û hezkirî tiştekî çê dikin bi rastî gerek xelk jê îstîfade bike fêdakê bigirin. Fikrekî wan li ser çê bibû baş e. Em jî parekî vê dunyayê weke her millet her gel xudan û kultur û edeb û rastî û dîroka xwe zane û em divê jî şanazin. Em divên wisa bimînin wek her milletî em jî wisa îdara xwe çê bikin. Civat gel zane vê gavê bûyî ne tewe ne eşîrî ne tewe. Zane ji berî hevî hunermend bû warê de gerek destê xwe bidin hev vê xizmetê bikin ban hev bikin bêjin çawa em dikanin vê hesretê dawî bînin. Sûdwergirtina ji çanda Kurdî û Sîberawê xem û azara kûr ya ji bo niştîman di nava stranên Kurdiyên Zara de jî derdikevin. Несмотря на то, где бы мы ни жили, мы должны помнить о своих корнях. Em li ku derebin pêwîst e niştîman li bîra me be. Ev demek dirêj bû min dixwest albomekê bi zimanê Kurdî tomar bikim. Vî ku deynê bidim malbat û gelê xwe. Ji ber ku ji 12 saliyê ve strana dibêjim. Xewna min amazin ew bû bi zimanê dayîkê stranê bêjim. Ya giring ew e mirov stranê ji dil û bi rih bêje. Ne ku ji ber ku em Kurd in. Berî 3 salan min strana yekemîn a bi Kurdî tomar kir û li tevahiya cîhanê destxweşî li min hate kirin, bêguman jî rexne li min hate girtin. Bi taybet jî li ser awaya derbirîna peyvan. Mixabin caran vîsa me wisa ye. Em li tevahiya cîhanê belav bûne. Lewra awaya derbirîna me cuda ye. Ev di sal ser vî klîpî dixebitim. Min dixwast hevgirêdanekî di orta mamoste Şivan Perwer û Zara da çêkim. Zara jî kesekî bi nav û deng e di Rûsyada û dunyayê de. Hîcarê ez me hazirî gelekî kir. Gelekî tengasî hebûn. Ji ber mamoste medî halê Covidê dunya birî mamoste Şivan Perwer li Almanya, Zara li Moskowê, êmê mûzikan jî li İstanbulê li Tirkiyê ne. Spasiya Kurdistan24 dikim. Wana jî pişt me girt ku ji ber bi hunerê rê bi milletê xwe Kurd rê. Spas dikim. Strana welatê min dueta yekemîna hunermend Şivan Perwer û Zara paşa ye. Ev stran hest û hejaneke kûr a ji bo Kurd û Kurdistanê ye. Ev klîp li ser çiyayên Qafqas yên Rûsyayê bi amadebûn û alîkariya dezgeha mîdyaya Kurdistan24 tê wênegirtin û di demek nêzik de tê belav kirin.